Belê temaşevanê hêja me li kekê xwe Fesîh guhdarî kir. Sohbeta Seyda pir şêrîn e. Ez xulam Seyda behsa fezîleta Remezanê kir, behsa ehemiyeta Remezanê kir. Temaşevanê me, seyirciyê me hinek pirsa dipirsin. Wa pirsa ez karim ji Seyda bipirsim. Mesela ciwamêrik ji Urfayê Hecî Remezan dibêjê dibê gelo wextekî mueyen ji umrê re heye ya na? Belê ji umrê re Wextekî mueyen tune. Belê. Kengî bê karê here. Kengê tu bî tere. Belê. Her kes her zemanê dikarin her umrê bikin. Belê. Evet. Yalnız Belê. di hecê Belê. di meyana eyamê teşrîq de Belê. wexto ku hînê emelê hecê xelas Xelas nebûne. Ew tê caiz dine. Ew çaxî tune xaric wekî dî kengî bê çêdibe. Tamamê zeman tamamê Belê. dehrê Belê. umre caiz e. Belê. Hecî Remezan Seyda dibe kengî çûne umrê bera herin win serbest nezbenî. Ema dua eyamê teşrîq te xarîc wekî dî kengî firseta we çêbû teqsîr nekin kerem kin ezbenî. Seyda ez xulam pîrekek dipirsê dibê zilamê me Mesrefa min nadê me. Belê. Qesîs e. Ji qewlê Seydayê Mele Mûsa ve çikûs e. Belê, çikûs e. Dibê dibê mesrefa min nadê me. Bê îzna wî ne ez ma ez mesrefa xwe hema ez nikarim bistênim ya ez birçî bimênim. Belê caiz e. Belê. Ya da ku mêrê jinikê bexîl be. Belê. Nefeqa wî nede. Belê. Jinik qest nefeqa xwe ji malê wî bigire bixwe bê îzna wî caiz e. Belê. Belê caiz e. Belê. Belê. Sêda temaşevanekî me dibêje dibe wextê ku rojî ji bo ku rojiya me bibe rojîkeke wilo bi fezîlet û rojîkeke wilo qanc û rojîkeke wilo paqij Seyda çi tewsiya li me dike? Di vê rojê de em çi bikin? Belê. Zocê rojê dizanin ku îbadetekî pir mezin e. Ku Cenabê Allah dibêje Es-sewmu lî ve ene eczî bihî. Îbadetê dinê, xêr û hesenatê wan, xêra wan bellî ye. Cenabê Allah yekî re çiqas dide bellî ye. Feqet ê rojî belli nekiriye. Cenabê Allah gotiye rojî ê min e, ez mukafatê bê sayî, bê ölçü, bê pîvandin ez Ew lazim. Mukafatê wî didim. Belê sida. Vê roja xwe melo muhafaze bike ji tişt bi heraman, ji mekruhatan ji xwe muhafaze bike. Belê pêş de me qise kir. Merivê ku Xîbetî bike roja wî xêra roja wî terre. Meriv fitne fesadî bike xêra rojê wî terre. Merivê ku buhtan bike xêra rojê wî terre. Merivê ku namheramê mêziş bi şehwet mêze bike xêra roja wî terre. Ji mekruh vana xwe jê vana heramin xwe jê muhafaze bike. Ji mekruhatan xwe muhafaze bike. Mekruhatan xwe muhafaze bike. Belê. Ji tiştê ku zewq didin meriyan, lezzet didin meriyan, meriv jê xwe muhafaze bike. Mezhebê Şafî de bîna tiştê xweşik bînkirina wî, rêhan xwe bînkirina wî jî mekruh e ve Lê mêzekirina wî jî mekruh e. Ji bo ku ew jî îstîfade nekin. Miswak li devê xistin piştî vê roja mekruh e. Mero rojê Remezanê Quranê Ezîmûşan pir bixwîne, zikrê Xwedê Teala pir bike, selewata Pêxember Sallam pir bike, tesbîhê Xwedê Teala pir pir bike. Quranê nizane bixwîne, Îxlasê Şerîf bira bixwîne. Tek îxlasê qesqetmê Quranê ye. Fetihayê Şerîf bira bixwîne. Fetihayekî Şerîf hendê nisfê Quran xêr û sewaba wî heye. Yani di tefekur û duşincê de, di îbadet û taetê de derbas bike. Ji nefsê xwe dû nefsê nekeve. Xwe rojî bûye ferz ku serê nefsê bişikîne. Nefis nayê hîdayetê. Encax bi birçîbûnê were hîdayetê. Cenabê Allah nefs xelq kiriye, nefs û tu kî yî, ez kî me? Gotiye tu tu yî, ez ez im. Cenabê Allah tekrar tekrar wer kiriye. Kiriye behrê birçîbûniyê. Birçî kirine rind birçî bûye. Gotiye nefs û ez kî me, tu kî? Gotiye tu Rebbê min î, ez ebdê te me. Ji bo Cenabê Allah wexto ku rojî ferz kiriye ser me, Em hinek nefsê re hakim bibin. Bin tehekuma nefsê em derkevin. Em bin tehekuma nefsê de nemînin. Tehekumiya nefsê meran dibe helakê. Tabûna hewayê nefsê meran dibe helakê. Hewayê nefsê çaw pût xeyrê Xwedê Teala ye. Hewayê nefsê ji xeyrê Xwedê Teala ye. Tapûşbûniya pûtê çaw ku memnû e. Tapûniya hewayê nefsê, hewayê nefsê çi ye? Muxalifê şer'ê îtîba nefsê kirin û hewayê nefsê ye, tabûna hewayê nefsê meriya helak dike. Gelê gelê birayê guhdar eyî rind guhdarî bikin, rind guhdarî bikin. Însan temamê umrê xwe de çend sal umr kiriye derbas kiriye, carê bi tefekur bike. Di koşa odê xwe de Yan koşa dikanê xwe de, yan bin organê xwe de carê rind dişmiş bibe. Di vê umrê min ê ku 20 sal derbas bûye, 40, 50, 70 sal derbas bûye, di vê meyanê de min çi emel kiriye? Rind xwe bigine ber hesabê. Çira? Çimkî wer gotine, Hasîbû min qeblî en tuhasebû. Nefsê xwe hesab bînin ki hûn neçûne ber hesabê. Hûn dizanin du heb ortax ortaxê hev bin. Di serê salê de ez hesabê xwe dibînim çer dike û ortax hînên şev ranakeve defter qelema xwe digire hesabê xwe dorî dike dibê sibe cem hevalê xwe ez hesab bibînim şermezar nebin. Madem kî ewha ye Rebbê îzzet me bîre ber hesabê hesab ji me re dimîne. Hinek em neçûne ber hesabê em nefsê xwe hesab bikin. Di van Middeta umrê min de min çi kiriye? Egerê gunehê ku ji min sader bûye, bi cenabê Allah bi rehma xwe yê mezin tobe ji me qebûl dike. Em rabin tobekê nesûh tobe bikin, tobe bikin. Bi şertê tobê em tobe bikin, cenabê Mewlayê Ezîm bi lutf ihsana xwe toba me qebûl dike. Şertê tobê çi nin? Çi nin şertê tobê? Ji kirina xwe pir poşman bibe. Kirina xwe pir pir poşman bibe. Nekirinê qest bike ve û di hindir xwe re û şîrîniya wî gunehê ku kiriye ji qelbê xwe derxîne û bavêje. Pir pir poşman bibe. Daha cardine ez poşman bibe. Çawa ku meriv di tasekê de tiştek xwarinê dibîne, zan dike ku tiştê xwarinê bixwe, piştê ku xwariye hemen cî de pê bihese ku ew zehêr bû min xwar, hemen nizîkan ez telef bim pê dimirim. Çiqas ji wî poşman dibise, ji gunehê xwe daha zêde poşman be. Çira ez dêm daha zêde? Çimkî nîhayet ew zehêra heyatê me re ne muweqetê re dibe yox re ew dî bi sebeb. Feqet ew gunehê meriyan te dî ku toximûşê ezabiya Xwedê te re bû, Cenabê Allah me re heta xezebê heyatê ebedî ji dest me terre. Belê nekirinê de qest bike daha ez nakim. Çawa ku ji guwanekî pesekî melûk şîrekî dişo, cardin ew şîra adet min nakeve wî guwanê pezê ez wer daha cardin wî gunehê nakim. We şîriniya wî gunehê ji qelbê xwe derxîn û bavêje çawa ku dixrekî qijik melûk digin kokê de dikişîn û davêje wer ji wî hebeta wî gunehê ji qelbê xwe bavêje. Hevalê xerabiyê terk bike, hema terkê wer milewes ne, terkê bi hêbet nîşan bide. Tu jî bûyî sebebê min ez daxilê vê gunehê bûme, hêbetek nîşan bide. We ew çiqa ku ew gunehê wî têkeve bîra wî, bigîre, ziyarî û fîxanê bike, ber bi Xwedê Teala bigere, bêje ya Rabbî min efû bike. Çiqa ku kete bîra wî, cardin îstîxfar bike, efwa xwe ji Xwedê Teala bixwaze. Wextek dewam bike em dizanin 99% toba wî qebûl e em bikin. Va tobe lutfa Xwedê ye. Na eger me emelê xêr kiriye se em wî jî lutfa Xwedê ye em hemd û senayê Xwedê Teala bikin ku Cenab Allah ya Rabbî te va emelê xêrî ji min re muyeser kir te muyeser nekira min nekiribe bikirina hemdê Xwedê Teala bike. Piştî ku nefsê xwe girte ber hesabê xwe bigire bin tetbîqata Xwedê Teala xwe bigire bin kontrola Cenabê Allah bin tetbîqata Xwedê Teala de dixwaze qisekî bibêje. Bila ev ele danişmê dînê xwe bibe. Va qisa dînê min de eger mukafata wî heye ez ê bibêjim. Eger mukafat tune hin min lêdê xwe bide hev wî qiseyê xwarke jêr. Eger çavê xwe mêze tiştekî dike dîsa danişmê şer'a xwe şer'a Resûl bibe. Di şer'a Resûl de wî mêzekirinê de sewab heye yan guneh heye? Sewab heye bira mêze bike. Eger sewab guneh tune bira mêze bike. Feqet eger guneh heye Cenabê Allah qepaxek xefîf ser çavan xelq kiriye hin min qaxê bide ser bi wî mêzekirinê mêze neke. Guhdarê xwe hal keza, destê xwe dirêjkirin ha keza, lingê xwe avtin ha keza, bütün emelê xwe bigire bin tetbîqata Cenabê Allah, Cenabê Allah wayî min tetbîq dike. Bizanibe ku Cenabê Allah her tiştê meliyan dibîne, dizane ve dibihê. Her tiştekî ber bîstina Xwedê wenda nabe. Tiştekî ber dîtina Xwedê wenda nabe. Tiştekî ber zanîna Xwedê wenda nabe. Xwedê Teala her tiştê me dizane ve tiştek tu emelek me bêhûde nare. Temamê emel Cenabê Allah Quranê de heba xerdelê heba xerdelê nişan dide. Yanî kes heba xerdelê jî ne xêrêkî we ne şerêk we wenda nabî tê meydanê. Heba xerdelê Ji heba ceyê hezaran çendî wî ye û bi çavan nayê dîtinê, belkî wî aletek bi zindeke mîkrobe çi ye bi wî tê zanînê. Ewî jî Xwedê Teala ji me re hesabê dibîne. Xêre mikafatê wî dide, şerre neuzubila dibe misteheqê cezayê. Ema Cenabê Allah Erhemurrahimîn guneyê wî ef dike, xêr didiyê, lutfa wî ye. Ne ne dibe mistaqê ezab û xezaba Xwedê Teala. Em xwe bigirin bin tetbîqat Xwedê Teala. Em bêjin wana bin emrê Cenabê Allah de ne. Allah her tiştê me dizane ve tu tiştêk boşûne nare. Yan dibe mistaqê lutfa Xwedê yan dike mistaqê xezaba Xwedê Teala. Em bizanibin mihasîb Cenabê Allah ji me re hesabê dibîne. Em terin ber hesabê Xwedê Teala em em êdin îman bînin yan em înan çi çi mutleq em îman bikin ku em terin huzura Xwedê Teala Xwedê Cenabê Allah tamamê derbaskirina umrê me ji me sual dike. Em wer tedbîra xwe bigirin. Em wer bêhûde nebin. Em mehkûmê nefsê nebin. Em muteyê emrê şeytan aleyh lanet nebin. Cenabê Allah ji me re Quran de beyan dike, Şeytan duşmenêk wê yê açux e, açux duşmen e. Duşmen we dibe helakê. Qewmê pêş wê ez çer bime Quranê Azîmuşan de. Ya benî İnne şeytane lekum aduvun mubin. Şeytan aleyna sen düşmanê apaçık düşman e. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Yani i'buduni haza sırat müstakim. Bana ibadet edin. Düp doğru yol. Vidasız, yani yokuşsuz, xarpı, düp doğru yol. Cem Xudê Teala tababuni emrê Xudayê. Tabi emrê şeytanê nebin. Şeytan düşmenê wê ye. Komê berê wî pir helak ne, ê we jî helak dike. Mutiyê emrê şeytan nebin, mutiyê emrê Xwedê Teala bibin. Nêçe kom pêş we de helak kirine çû ye. Em mutiyê emrê Xwedê Teala bin. İtaa şer'a Resûl bikin. Ku Cenabê Allah rehmê me bike, Rabbê ji me got, Xwedê Teala rehma xwe ew kê bi îtîbaa şer'a pêxember ve girêdaye. Em mutî'ê şer'a Resûl bin, Cenabê Allah ji me razî dibe. Yanî murad xelqkirina ne ku em hatine dinyayê, Cenabê em xelqkirina anîne dinya ji bo çi? Ji bo ku em Xwedayê xwe nas bikin, Xwedayê xwe ji xwe razî bikin. Razîtiya Cenabê Allah di ku de ye? Rastiya Xwedê Teala dortiya şer'a Resûl aleyhissalatu vesselam de ye. Rêya ku here rastiya Xwedê Teala ji hindir dahîra şer'ê de rê te re huzura Xwedê. Evet hedîsê de Pêxember aleyhissalatu vesselam qas enfasê mexlûqan rê bal Xwedê va henin ema bi vî şertê temamê daxilê dahîra şer'a Resûl de ye. Xarcî şert dahîra şer'a Pêxember de tu rêyekê nahere rastiya Xwedê Teala. Daxilê şer'a Pêxember. Em ji xwe re. Barî şer'a Resûl Muhammed aleyhisselat bin. Şer'atê ku em dibêjin çi ye? Metirsin ji şer'atê metirsin. Şer'a çi ye? Emrê ku Xwedê Teala emir kiriye, Muhammed aleyhisselat ve selam teblîğê me kiriye û em ulemayê dîn, ulemayê me selefan ji me re îzah kirine. Xwedê ewha dibêje, Resûlê Pêxember Xwedê ewha dibêje, ji re nas dike. Çara ev e? Nimêj çawa tê kirinê? Rojî çawa tê girtinê? Ğusl çawa tê kirinê? Dismê çawa tê girtinê? Zewac çawa dibî? Helal çi ye, heram çi ye? Şer'a Resûl ava ye. Şer'a Resûl însan şêrê ku miran parçe bike ew nine. Şer'a Resûl ava ye. Şer'a Resûl ji bo xelasbûniya însanan e. Ji bo selametiya însanan e. Ji bo selametiya temamê mexlûqatan e. Temamê mexlûqatan. Şer'a Resûl ji lewra ku Pêxember aleyhisselatu vesselam ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin temalê alemê re rehmet e. Di mar û mûran re jî rehmet e. Hezretî Elî kerremallahu wechehu wexta ku wî misteheqê ezabê Xwedê kiriye birîndar ve qisire kirine hepsê ve ber gotiye. Hûn çi min didin xwarin, ewî jî wî pê bidin xwarin. Çi min didin vexwarin, wî jî bidin vexwarin. Ez xweş mam, heq yê min e. Ez xweş nemam, heq ê we ye. Feqet wexto ku hûn bikujin se, wî bi eziyet mekujin. Wî bi eziyet mekujin. Bilandar, Xelîlê min Muhammed aleyhisselatu vesselam. Xelîl en sewgiyê nizîk. Xelîlê min Muhammed aleyhisselam ji min re gotiye marê dikujin bi eziyetê mekujin. En derba ku zû pê dirûyê tere bi wê derbê bikujin. Baxin mêze bikin şer'a Resûl di heqê mar bi heqê marê rehmet dike. Dibê wexta qurbana xwe ser jê dikin Kêra xwe pir tûj kin. Tûj kin. Yani bi rezet nebêne. Mîna şer'a Resûl heqê pezê muhafeze dike. Heqê devê muhafeze bike. Şer'at şer'a Resûl ava şer'a ye. Şer'at ava ye. Heq û hiqûqan dide îcra dike. Kîn tu kesêk bi tecawizê heqê kesî nekin. Kesêkî ji heqê kesî mene nekin. Heqê ji heqa Xwedê Teala daye. Heqê kesî tune ku wî heqê ji însanan men bike. Ji qisekirin dibî, ji xwekirin dibî, sergirtin dibî, lingxwasî dibî, ling pêkirî dibî. Heqê Xwedê Teala ye qulê, heqê kesî tune ku ji wî heqê wî men bike. Ew ê ku wî men bike, wê miheqê bibe misteheqê cezayê cem Xwedê Teala. Cenabê Allah heqê xwe daye qulê xwe û heqê Xwedê Teala jê men kirin caiz ne, heqê tu kesek tune ku jê heqê itaat bike. Em misteheqê şer'a Resûl bibin, muteyê şer'a Resûl bibin ku ji Cenabê Allah mukafatê xwe bigirin. Mukafat di rastiya Xwedê Teala, di Xwedê Teala di dota şerfa Muhammed aleyhissalatu vesselam da ye. Em xwe bigirin xwe, em xwe nexapînin, xwe nexapînin. Mêzekin temamê hereketê me, temamê sekenatê me, temamê mulahazetê me Meleke-i kiram cem da bitemsîle. Bê melek zaten Cenabê Allah bi ilmê xwe yê ezelî tamamê tiştê me dizane. Gir û hûrê me, hindik û pirrê me Xwedê Teala rind dizane. Bi ser wî gir û hindikê me, gir û qijikê me, pirr û hindikê me em muwafiqê şer'ê bin, mukafatê bide me, em muxalif şer'ê bin, dibin musteheqê xezeba Xwedê Teala. Cenabê Allah, Cenabê Allah wexto em xelq kirine cizî îxtiyar daye destê me. Yanî şuur daye daye destê me. Di piştî ku ew daye destê me ve Cenabê Allah îlim daye me. Îlim daye me. Belê em wexto Qesta destrakirinê bikin, Cenabê Allah quwetek yanî îstîtaatek me re çêdike, em destê xwe bilind dikin. Wexto ku em daynin destê em tal û şîrinê ji hev ferq dikin. Em rind û xirabî ji hev ferq dikin. Va bi dayina Cenabê Allah û Xwedê baş û ewrat daye me em pê dizanin. Ew car din cidî îxtiyar daye me em pê kin. Wela ye se em bi wî şiûra xwe heq û batilê ji hev ferq bikin. Bi wî îxtiyar Xwedê Teala daye me cizî îxtiyar, em bi wî jî bi vî gora şer'a Resûl hereket bikin ku bibin musteheqê lutfa Xwedê, nebin musteheqê cezayê Xwedê Teala. Cenabê Allah. Ji me û temamê ummeta Muhammed. Cenabê Allah bi gora rastiya xwe rastiya xwe me bide şonatin. Bi rastiya Xwedê me re muyeser bike. Emelê xêr muyeser bike. Emelê şer ji me def bike. Aqibeta me giştek xer bike. Xebata me ku em dixebitin, xebata me bigerîne ji bo xwe. Eger hinek hîsa nefsê heye, Xwedê ji wî ji me bigire, ser emelê me bigerîne ji bo xwe. Aqibeta emelê me Xwedê te xêr bike, hesenatên me pir zêde bike, teqsîratên me Xwedê ef bike. Seda mesela taba em qesîdekê guhdarî bikin. Em li qesîdekê guhdarî bikin Seda. Belê. Belê temaşevanê hêja ba em Seda neteabînin. Em kêrîkê guhê xwe bidine qesîdekê û dîsa em sohbeta xwe dewa bikin. Kerem bikin qesîde. Belê qesîde. Belê qesîde. Belê qesîde Seda. Îxna. Îxna di şer'a Resûl de. Hinek uleman caiz nine, hinek caiz gotine. Belê. Bil îtîfaqen. Ihyal Ulum İmam Ğezali Xina pênc qism e. Mekruhê wan henin, heramê wan henin, sunnetê wan henin, mubahê wan sunnetê wan henin. Medha Xwedê, medha Resûlê Xwedê, medha ewliyayê Xwedê pir xweş e. Belê temaşevanê hêja me sohbeta xwe dewam dikir ji Berlînê birakî me pirsî kiribû gotibû ez benî wextê ku qeza ser merev hebin em sinetê xwe çawa bikin. Belê. Belê ez benî. Mezhebê Şafî dibê biraz qezayê xwe bikin. Belê. Heta qeza heye pirsan nekin qezayê xwe bikin. Ama bi tiştek bê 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 ferz bê ferzan. Mesela çalışmanek ji bo nefeqe zaran dixebitin ew ji ferz e. Emelek dikin ji bo nefeqe ferz e. Jin bê ferzan wextê dinê bê qeza derzkirin heram e. Belê. Erê. Heme qeza bikin. Nafîle jî mero nikare bike nafîla. Belê. Nafîle ew jî ne caiz e. Ew jî tabii heram e. Heram e. Yani Seyda yani heyata xwe wê wiha ama bala derbas kirin. Gereke tim û daim heyata xwe bi qeza derbas Qeza. Belê. Yani Qeza bike. Meriv vêna xelet fêm neke. Heta ku i'tiqada hez bû qeza wî xelas bûye. Nerez benê. Erê qeza bike. Yani carna Mezhebê Henefî çawa ye? Mezhebê Henfiyan da Berez benê. en alimê zatê mezin mezhebê Henfiyan da İmamê Rabbanî ye. Di mektubê de dibêje ku ê Henfî jî qezayê wan heye bira xeyrê sunnetê sibê sunnetê dinê şonan da di qeza bike. Belê. Tabi ulemayê wan dinê dibên bira em qeza bike em sunneta bike. Belê. Di zemanek pêş de ji diyanetê sual kirin. Vê wextê pêş de heftê 70 sal pêş de sual kirin ku mezhebê Şafî mutlaq qeza bikin, mezhebê Henfiyan eger umr dirêj e qeza hindik e re hem qezayê bikin hem sunnetek bikin. Eger umr kur biye yani sal derbas biye qeza pir e sade bira qezayê bike. Cewabek pir tatminkar. Can tatminkar Hoş şaniye. Evet. Belê. Belê. Belê Seda birakî me ji Fransa Ahmet Güzel. Belê. Divê ez Ameliyat bûme. ameliyat bûme ji pişta xwe. Belê. Ji pişta xwe ez ameliyat bûme. İlacê me hene. Belê. Ez nikarim rojî bigirim. Belê. Piştî rojî ez çi bikim? Divê ez fidye bidim, divê ez qeza bikim, divê ez hem qeza û hem fidye bikim ez çi bikim? Bawer kî belê yekî ku nexweş be Belê. û nikaribe rojî bigire wek ameliyat bûbe wek çike heta ku rehet bibe Belê. di Remezanê de bila rojî negire kare rojî negire bes ku baş rehet bû û ku vêca karibe rojî bigire wê rojiyê xwe qeza bike. Belê. Û ku nikaribe rojî bigire ku ew nexweşî lê daimî be. Yani nexweşiya daimî be weke careke dî jî me got. Belê nexweşiya lê daimî be. Belê. Bila temaşevanê me bi xelet fêhm nekin. Belê. Ku daimî be wek şekerê be wek tişkî din be emeliyatê wî Belê. gelekî wî dêşîne Belê. û nikaribe tu carî rojî bigire Belê. û hêviya wî rehetbûnê nemîne. Nemîne, belê. Vêca ew wê di bedêla rojiyê xwe de fidyê bide. Belê, fidyê bide. Belê. Yani- Ew saye seyda. Belê. Belê. Ez benî carna pirs wextê ku meriv bersiva wana didê, Belê. malûma temaşan mavanê me hinek jê em bibe ya nêvî guhdarî dikin. Ya me serî de gotiya taliya wê neke nayê hezkirin. Mesela em bibêjin yekî ku di îşkî giran de dişixulê û nikare rojî bigirê. Belê. Me çawa bersiva wî da? Me got malûma wê rojiya xwe nêta xwe lê ênê, wê rojiya xwe girê heta ku hew îdare kir. Wextê ku hew îdare kir wê xwe. Belê. Ne got vêce sibehê vêce wê rabê camêro wek got tiştik nîne, wek got ne Remezan e, wek got Na, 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 me tişkî wisa negot. Yani me tişkî wisa negotiye. Belê. Ya em bibêjin me got dengê pîrekê ne ewret e, wextê ku Quranê bixwînê tiştik tune ye. Me got ne ewret e ama me got Me got got ihtimala fitne hebe, tehrîk hebe, tiştî hebe, gerek meriv xwe jê biparêzê. Ya dijî ki me behsa zikatê kiribû ez benî, ew jî ki temaşevan me hinekî belkî kêm hatibû fêhmkirin. Me gotibû di mezhebê Henefî de meriv karê eynî jî bide zekata xwe. Mezhebê Şafî gereke neqdî bê. Belê, belê. Vêca neqdî Şafî ev e, Henefî ev e. Belê. We tiştegalî ke hinkî xweş got. We got ji feqîra re kuşa baş bê. Belê, belê. Li fêda wana kuşa bê. Mere wê nake. Wî mezhebî teqlîd bike Wî mezhebî teqlîd bike ya rehet ew ew ya rehet ew çêtir e. Belê. Belê. Ez benî pirsê me dewam dikin. Bes di vê noqtê de temaşevanê hêja dema fitarê et trt noqte net noqte tr hûn mektûba ji me dişînin. Malûma mektûbê û hinek jê belkî dirêj in jî. Bi kurtayî em wane tênine zimên. Mesela birayê me Hüsameddin Xwedê jê razî bê. Dibê ez silav û Sametîn Bîlge. Bîlge berez binê. Cizîrê. Cizîrê gotiye silav û hurmetê xwe silav û hurmetê xwe ji wer dibêjim. Xwedê jê razî bê. Em jî silav û muhebbetê xwe hurmetê xwe jê dibêjin. Xwedê Xwedê Teala xêra we binivîsîne. Hûn gurbetê ne û em nav zarokê xwe ne. Ê em çawa bikin birayê Hisameddîn ev jî nesîb qismet ev jî xizmetek e. Belê em silava Cizîrê tev dî dikin. Tev de û hûn jî kê bi temaşekirinê û bi guhdarkirinê û bi hisandinê hûn jî xizmetkê dikin. Ê Xwedê Teala xizmeta me tev de û cizayê me tev de xêr binivîsîne înşallah. Xwedê ji me tev de razî be înşallah. Belê temaşevanê hêja em pirsê xwe dewam dikin pirsê ku ji we hatin bersiva we em dewam dikin. Seyda Mere Musa Ezbenî Ciwamerekî pirsiye ji Bidlîsê Mihemed. Belê. Gotiye bavê me di trafîk qezasî de wefat kir. Gelo ev ne dibe şehîd ya na? Xwedê rehma xwe li bavê wî kir. Belê. Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Erê wela. Wellahî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ferman kiriye gotiye ê ku di felaketkî mezin de Belê. Wefat bike di hukmê şehîda de ye. İnşallah. Mesela hedîsek heye. Hukmê şehîd. Belê. Belê. Hedîsek di Buxariyê de heye. Belê. Dibe ê ku bi taûnê bimre ew şehîd e. Belê. Ê ku bi taûnê yanê ev taûn malûm e weba ye. Wek nexweşikî giran e wek kolera ye. Dibe ê ku ew bi ser dibe ew nexweşî û bi wê nexweşiyê bimre dibe ew dibe şehîd. Vêca însanekî ku trafîk qezasî de ku ehlê îmanê be û li mêşkir be û gune ne ehl ne gunehkar be û gelkî gunehê wî mezin tune bin û xwe bisitirîn ji gunehê mezin ew însan înşallah di hukmê şehîda de ye. İnşallah. Ka Seyda dibêje belkî Seyda jî tişkî Ez benî di trafîk qezasî de êgo wefat bike wilo bi ecêbê herê bi ecêbmayî û mirineke wilo perîşan. Temaşevanê me gotiye ma gelo bavê min di trafîk qezasî de bi tiştekî xerîb çû bi tiştekî ecêb çû. Ev xêra şehîdbûnê înşallah jê re tê nayê. Nika bi hedîsê sabitbûna Belê ez benê. Heft heb şehîdê axretê hene. Belê. Heft heb. Belê. Ji wan yek ew ê ku bin xanî de bimîne. Bin xanî de bimîne belê. Îbn Hecer dibêje. Belê. Yek ji wan ew ê ku av de bişewite. Belê. Dibên ew ê ku birçk lêxîne. Îbn Hecer ew ê ku birçk lêxîne em hemil dikin ser ew ê ku agir de bişewitî. Belê. Em dibêjin ew jî şehîd e. Ew wer dibêjin em jî dibêjin ew ê ku bin trafik de bimîne. Em jî hemî ser wan. Hemil ew ê bin a de bimîne. Seyda xweş hemil dikin. Belê belê. Qiyasî wî dikin. Belê belê. Qiyasî bin xanî. İnşallah şehîd e ew jî. İnşallah şehîd e. Şehîd e inşallah. Belê. Ez benî Ama iman şart e. İman malum. İman da çi ye? Malum belê. İman şart e. Belê ez benî. Belê. Ez gulam ji Batmanê Birakê me Elî ew jî silav û hurmetê xwe dibêje Seyda re ji me tev de re silava dibêje. Dibê eqrebakî me heye nexweş e ûf bûye ji nexweşiya xwe û li hema dua dike dibê Xwedo ez bimirim, Xwedo ez bimirim, Xwedo ez bimirim. Hêvîkirina mirinê rast e ne rast e? Caiz dine. Belê. Taleba mirinê caiz dine. Belê. Meger tirsa Zerara dînê hebî vê wextî caiz e. Yan ne ji bo eziyeta dinyayê şû bo ji bo xwestin mirin xwestin caiz nine. Hedîsê pêxember heye dibêje la tetemennewul mewte bi durrin esabekum. Belê. Belê dibe bi zererkî ku giha bi we mirinê ji xwe re mexwezin. Belê wisa dibêje xebere Seydayê. Belê. Ez olan di heqê nezerê de Ni'metullah. Heqê nezerê de malûmatê dixwaze. Nezer heq e, çawa ye, çilo ye? Belê nezer heq e. Belê. Nezer sihir. Her du jî heq in. Belê ez belê. Her du jî heq in. Ve Pêxember Aleyhisselam keçikek dîtiye. Gotiye eva nezer e, viyanê efsûnê bikin. Belê vê lê bixwînin. Erê. Gotiye lê bixwînin. Belê. Vêca Seyda Mero çawa xwe. Heq e, tedawiya wî jî heq e. Belê. Caiz e tedawî kirin. Belê. Meriv çawa xwe jê Hifz bike biparêze Seyda. Peygamber aleyhissalatu vesselam Belê Seyda. en tawîzê mezin feleq nas in. Belê. Belê. Bi feleq û nasê tawîzê bikin. Qul eûzü bi rabbil felek, qul eûzü bi rabbin nas. Belê Seyda. Berê Peygamber bi çi tawîzatê dinê bi tawîz dikirin. Feqet wexta ku feleq û nas hatine ew terk kirine feleq û nas tawîzat kirine. Belê. Belê. Ez benî pîrek wextê ku pora xwe kî ez lama jê kin. Belê. Di wê noqtê de hûn çi dibêjin? Belê, Birakê me malûm e. Nizameddîn Belê. ji Îzmîrê pirsiye, silav û hurmetê xwe dibêje. Aleykum selam. Belê. Malûm e rewşa pîreka û rewşa zilama ji hev ferq in. Xwedê Belê. Teala şiklê zilama çêkiriye, şiklê pîreka çêkiriye. Belê. Her du ji hev ferq in. Vêca ew pîrekê Tamam e. belê. Ew pîrekê got. Ew pîrekê ku xwe bişibihîne zilama yan ew zilamê ku xwe bişibihîne pîreka jêr ne dirust e, ne caiz e. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam hedîsekî gelekî giran jî gotiye, gotiye Xwedê Teala lanetê dibarîne li wan pîrekê ku xwe bişibihîne zilama û li wan zilamê ku xwe bişibihîne pîreka. Vêca porqutkirin ji pîreka re ne dirust e. Heger ku ne mecbûr be yan nexweşîkî wê hebe ku porê xwe kur qut bike jê ne caiz e. Seyda çi dibêje? Ka Seyda jî bila. Ez ê pirseke dî Seyda kim. Ti kerem ke. Ez binî ji Stenbolê Temaşevana me Xedîce dibê cîraneke me heye ev nêzîkî deh sal e bi birayê xwe re naştexilê. Birayê xwe? Nake jê xeyîdî ye. Ji bira xwe xeyîdî ye. Yanî ev çawa ye? Ev hûn çi dibêjin? Ji bo dinyayê. Belê. Sê rojan zêdetir Belê. Ji qise nekirin heram e. Ji bo dinyayê. Ji bo dinyayê. Belê Seyda. Ama ji bo kî xerezekî dînî bî caiz e. Te ji xerezê dinyayê bî sê rojan zêdetir. Çawa ê dînî çawa Seyda mesela? Mesela em bê çi Seyda? Merivê ku Belê. Munafiq be. Belê. Tevalê tevî rabûn rûntin nifaq e. Ne qenca re bê. Pîs dike. Belê. Caiz e. Belê. Xwe jê dûr bike. Feqet ji bo xerezê dinyayê Belê. sê rojan zêdetir Ne caiz e. Hêrskirin jê caiz nine. Belê. Di vê sebê qendîlan de Belê. temam milet ef muşahin ef nabe. Belê. Muşahin kî ye? Belê. Ji peygamber sual kir muşahin ev e ku ji bo xerezê dinyayê sê rojan zêdetir ji birayê xwe Misliman hêrs be. Belê. Ez xulam hûn tişkî îlawe dikin? Belê. Vêca Melûm e Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala jî di Quranê Mecîd de li ser silayê rehmê mana rehmê eqrebatî ye melûm e li ser wê sekinye û ji û ew ê ku qet'a rehmê dikin wan ji ewsafê fasiqa hesab kiriye ve yeqte'ûne ma emerallahu bihi en yusele ne wisa ye ez belê belê yanî gotiye ew Tiştê ku Xwedê Teala emir dike dibê bigihînin hev, ew diqetînin. Û Xwedê Teala Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî gotiye la yedxulul cennete qati'un. Qati'ur rehm. Belê. Gotiye ew kesê ku qet'a rehmê dike, yanî ku eqrebayê xwe nas nake û û xwe ji wan dixeyidîne dibê ew nakeve cennetê. Ev tişkî gelkî giran e, em hêvî dikin ku bila ev birayê me yê Misliman terka rehmê nekin û terka eqrebatiyê nekin. Û eqrebatiyê gelkî bi cih bînin. Belê. Seyda yekî pirsiye Remezan ji Enqere. Dibê ma hiqûqê cîranê me li ser me çi ne? Çi wezîfeyê me di muqabilî wî de hene? Eger birçî be Belê Seyda. Melo wî gore qota xwe têr bike. Belê. Eger nexweş be melo lê bipirse. Belê. Eger bimire melo cenaza wî qetilmiş bibe. Belê. Ew heqê wî ser melo heye. Belê. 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 Seyda hûn dixwazin tiştine Belê. îlave bikin? Seyda ji xwe xweş gotiye. Belê. Û hingî dibê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam Belê. dibê hingî Cibraîl heqê tewsiya cîrana li min kiriye, hingî tewsiya wan li min kiriye, min gotiye qey wê we bike waris. Min waris e. Erê dibê dibê la yezalu Cibrîlu yusî. Erê wala. Belê yusî bil cîranî. Temaşevanê hêja em her seydayê xwe re sohbeta xwe dewam dikin. Dîsa em ê li qesîdekê guhdarî bikin înşallah. Uxtê got ev qesîde tên xwendin malûm e piçikên bêhne xwe jî diberdin. Seyda jî kê berê neteebin seydayê me. Temaşevanê hêja deka kerem kin li va qesîdê xwe şemîsê guhdarî bikin. Belê qesîde bi we re ne. We once had a teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better and made us better creatures. Oh Allah, we've shamed ourselves, we've strayed from Al-Mu'allim. Surely we've wronged ourselves, what will we say in front of him? Muallim. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind, teacher of all mankind. Aba al-Qasim, ya Habibi, ya Muhammad, ya Shafi'i, ya Muhammad. خير خلق الله محمد يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين He prayed while others slept, while others ate, he'd fast. While they would laugh, he wept until he breathed his last. His only wish was for us to be among the ones who prosper. Ya Muallim, peace be upon you. Truly you are our teacher. Muallim. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind, teacher of all mankind. Oh, He taught us to be just and kind and to feed the poor and hungry. Help the wafer and the orphan child and to not be cruel and miserly. His speech was soft and gentle, like a mother stroking her child. His mercy and compassion were most radiant when he smiled. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind, teacher of all mankind. Aba al-Qasim, Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Shafi'i, Ya Muhammad. خير خلق الله محمد يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين معلم. Belê temaşevanê hêja û bi rûmet û bi qîmet. Me Seydayê me re behrê bi rê kir. Çiqa şêrîn bûn ewro temaşevanê hêja. Çiqa xweş. Ez benê? Belê. Wala Seydayê me re behrê munewwer. Hem insanekî alim û tije bû jî. Insanekî alim û tije û îxlas jê difûrî. Belê û melûm e serê Yeqîn bike. bernameyê jî berî bernameyê ji me re got ku wer got ez bi kurmancî ji heq dernekevim ku ez bi zazakî bibêjim. Yani Halbuki kurmanciyê maşallah wek ya me ya me bû. Insanê ku ders dabe bi kurmancî û ders xwendibe kurmanciyê xwe ji bîra nake. Xwedê Sedayê Mele Behrî razî be û em gelkî memnûn bûn û lawkê wî. Sîrac jî Xwedê jê razî be heta vê seyda bir û anî. Em teşekkûrê xwe ji war dibêjin hem ji Sîrac re û hem ji ê ku birayê me yê Aydin ê ku bû sebebê irtîbata me û seyda. Xwedê jê razî be me ew jî em ji bîr nekin li vê dê. Belê. Temaşevanê hêja pirsê xwe em dîsa dewam dikin. Ez benî birakî me ji Sêbînê Evdo. Belê. Dibê em ê ji Xwedê û Resûlê wî nake çawa hez bikin. Belê. Wallahi yani tedî dibê alim tim le hiş Xwedê kin, hiş Resûlê kin, hiş Xwedê kin, hiş Resûlê kin. Ev hişêkirin çawa tê temîn kirin? Belê, wallahi hezkirina ji Xwedê û ji Resûlê wî Ja me guhê xwe da ibret û dersna ji Mesnewiyê û anha em û mêvanê xwe yê ezîz pev re ne Sedayê me re Musa ji xwe tu midê em te de ne Sedayê me re Behrî. Ez benî hûn bi xêr hatin. Xêr bin. Hûn rehet in baş in inşallah. Siheta Seda baş e. Hûn rind bin. Elhamdülillah şükür. Ez benî temaşevanê me li Ewropa, li Amerîka, li nava Tirkî, li Siûdî li me temaşe dikin. Belê. Em dixwazin heyata Seyda çawa derbas bû, piçûçkaya Seyda çawa derbas bû, tedrîsata Seyda çawa derbas bû, li ku heyata Seyda derbas bû. Hinekî Seyda behsa xwe karî ji me re bike. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme iftahna bi hikmetik ve nşur rahmeteke ya zel celali vel ikram. Cenab-ı Allah Kanal 6 faydalı bike. Ji umumê re. Ji mîr û ji mîr û beg û gedar re temaman. Ne sade ji bo mîr û began re. Ji mîr û beg û gedar re temam bî inşallah. Ve zamanê dirêj deran bike ve menfeata wî am be inşallah. Efendim em di gundan da yaşamıştı bu. Belê merhum bavê min ez di kiçik de dam xwendinê. Elhamdülillah. Bi bavê min dersa min dida. Wer kiçik bûm ki cîm bi min de gotinê mêrikê gunda hebû cim bû cim. Min cîmê de cim qise dikir. Wer zarê kiçik bûm. Bavê min Quran dixwend, hemalekî wî kiçik hebû, me ew digirt dikirin pençerê û me ew wer digeran diye goya dixwînim diye me min dikir. Me puşt el hesab dersa min da bi Quranê Ezîm û şan. Melakî yanî bi gund Mela Hesen xwe li rehmê bike. Cem wî min Quran xetim kir. Li pişt wî re merhûm Mela Mustafa Hebû min ta Sidqî di gundekî nizîkê me Xêlan gundekî mezin vî gundê de hebû. Bavê me ez birim mala wî. Di mala wî de min dixwend. De mîna ewladê malê şiştina min her tiştê min temîn dikirin. Me fiqih cem wî dixwend. Ilmê fiqhê mezhebê Şafiyê de Muher kitêbekî çend Îmamê Rafî me ew cemî xelas kir. Fethul Muîn me cemî xelas kir. Enwar heta nikahan me xwendin wefat kir. Sida melakî dinê alimê daha mezin hebû. Mila Muhammed. Mila Muhammedê Sarjan vê re digotin. Ji min re wer digot. Wexto ez bûme mezûn ez dew heşt kitêban ezber bûm. Dew heşt kitêban ezber bûm. Wî tedrîsata me kir gundan de tabî. Bi saya gundanên memleketê me yê şerqê de usulê tedrîsatê ku gundî tayinatê didin. Bi usulê me yê memleketê şerqê wê hesabê me cemî sedayê xwe dixwend. Heta muweccahatê Şerşemsê yan tesdîqatê Şerşemsê. Belê. Tesdîqat muweccaha muweccahat me dixwend vefat kir. Allah. Xwedê rehma xwe lê bike. Yani. Li pî re ez çûme Diyarbekirê. Belê. Mela Seîdê Cimzirqê meşhûr. Mela Seîd belê. Mela Seîdê Cimzirqê li wê bû. Me li cem wî dixwend. Maşallah. Me îcaze cem wî girt. Maşallah. Yani. Piştî ku piştî îcazê re Elhamdulillah Xwedê Teala ji me re muyeser kir. Bavê min musade kir, birayê min an xebitî musade kir. Min pasa tercîhatê kir. Ox, elhamdulillah. Belê. Di eli beşê de em mezûn bûbûn. Elhamdulillah. Me test de bi test tedrîsat, umrê xwe me tedrîsat derbas kir. Li gunda sêdaya li bajêr? Zamanek gundan da. Belê Seda. Heta 86. Belê. Heta 86 Belê. Me gundan derbas kir. Belê Seda. Tedrisat me gundan da dikirin. Belê Seda. Gelek feqî me mezûn da. Fazla bîşten fazla. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Me kirin mezûn. Elhamdülillah Seda. Heta ku bûne yaşlı bûne ihtiyar. Elhamdülillah. Na na maşallah Seda. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Derbas dikin. Ben tekrar Elhamdülillah. tabi ihtiyariye Belê Seda. Vakta sohbeti de de gora zane xwe min milletê re sohbet dike. Belê Seda. Elhamdülillah halê hazır de em Ramazanê de ye. Di sohbeta Ramazanê Erê wala. de roja cumê filan em sohbet dikin ji xelkê dibêjin. Elhamdülillah. Elhamdülillah Cenab-ı Allah em gihandine di meha Ramazana şerif. Elhamdülillah. Hem sana Xwedê re giştine meha Ramazanê şerif. Giştine Ramazanê şerif fazilekî pir mezin e. Belê. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah barik lena Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Evet. Yani demek giştine Ramazanê emriki mühim e ku Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye me bigihîne Ma Ramazan. bigihîne Ramazanê. Belê. Belê. Ramazan-ı Şerif lütfu ihsana Xwedê ji qûla re. Belê meha Ramazanê de seyyidê şuhuran e. Belê. Seyyidê şuhuran. Belê. Mezinê mehan e. Zêre meha meha Ramazanê ye. Ve Cenab-ı Allah Estaizu billah kutibe aleykumus siyam kema kuntum min qablikum. Belê. Eyyamin ma'dudat. Belê Seda. Ramazan serve bûye farz. Rojî bûye farz. Belê. Çabuk serkomê pêşin bûye farz. Ê berî wê jî. Belê di rojiyê de muşabehe. Di usulü de ne? Ne. Usul rojî wan başka, Belê. usul rojiya Müslümanan başka. Başka ye. Belê. Ama Cenab-ı Allah li ser me xefîf bike dibêje eyamê me'dudat. Belê. Yani rojê hindik. Rojê hejmar. Belê. Rojê ku têne hejmartin. Hejmartin. Rojê hejmartînin. Belê. Yani rojê pir nine rojê hejmartînin. Belê. Belê. Ku ser ümmet, ser mükellefan rahat bibe. O roja kime? Şehru Ramazan. O roj, rojê meha Ramazanê ye. O meha Ramazan unzile fil Kur'an. Erê. Ramazanê Kur'an tê de nazil bûye. Belê. Ji bo selametiya dünya ve ahiretê. Belê. Nizama dünya ve ahiretê temin bike Kur'an-ı Azimüşşan. Erê wala. Xeyr û şer ji hev fark bike. Belê. Hak û batilê ji hev kirin Kur'an-ı Azimüşşan e. Belê Seda. Cenab-ı Allah vê mehê de hurmeta Muhammed Mustafa sallallahu Kur'an'ın Azimüşşan ji me re inzal kiriye. Belê. Lütfu azim fe azim ve Xwedê Teala merşan diye. Malum e ku Fazleta Ramazanê Ramazan'daki pir pir e. Peygamber aleyhissalatu vesselam ver gotiye. Ramazan, meha Ramazanê azadkirina Xwedê te de bêhed û bêhesab kulan azad dike. Belê, belê. Hezar car hezaran di her iftarê de ev dike. Erê wala. Di her cumeyê de hezar car hezaran, her saetê de Belê. hezar car hezar insanan ev dike. Ev dike, belê. Di leyletê qedrê de hakeza ev dike. Di Evet. paşa Ramazan ji evvel zaman heta paşê re çıka ev kiriye, can Cenab-ı Allah da azad dike. Belê. Ve Cenab-ı Peygamber aleyhisselatü gotiye. Rama Ramazanê wextê were Cenab-ı Allah rahmeta xwe derê cennetan vedike. Belê. Derê cehenneman kilit dike. Digirê, belê. Şeytanê muannidan Belê. zincîran Zincîr girê dike. dide. Dike hepsê. Erê Seda. Van mukafata me ji kê re ye. Erê wala. Evê ku mutabaata şer'a Resul bibin, itaata şer'a Resul Muhammed aleyhisselam bibin. Belê, Tu belê. şeriata Resul herin. Em nehkumê nefsê nebin. Nebin, Çi belê. were ye. Erê wala. Fakat evin azin mahkumê nefsê bin ve ehmete hurmeta meha Ramazanê nezanin. Belê. Çi were tune. Belê Peygamber aleyhisselatü vesselam were emir dike. Peygamber aleyhisselatü vesselam rojekî ser nerdwana minberê çiye ser panika pêşin Belê. amin gotiye. Evet. Ser panika dudyan dîsa amin gotiye. Ser derece sisyanda can amin Dîsa amin gotiye. gotiye, belê. Sonra Muaz bin Cebel sual dike. Dedi ya Resulullah. Hikmet çi bû te got? Ev çi amîn bûn? Belê, te amîn gotin hikmet çi ye? Divê Hazreti Cebraîl ala Nebî aleyhissalatu vesselam got ki kî ku Remezanê Şerîf were di hurmeta Remezanê nizanibe here cehennemê ji rehma Xwedê dûr keve. Ê didiyan da got ki kî ku bigî dû bavê xwe û dû bavê xwe îhtaa emrê wan neke mustehakimê cehennemê be ji rehma Xwedê Teala dûr be. Ve ê sîsyan ki ku navê te ê mubarek cem wan de were zikirkirin û selawatê neynin ser te ew terin cehennemê bira ji rehma Xwedê dûr bî min gotiye amîn. İşte Demek hurmeta Remezanê were zanînê va fazileta vê re heye. Evê ku hurmeta Remezanê nizabin, mehkûmê nefsê bibin, ji xîbet û ji deron xwe ne Peyğamber aleyhisselatü ve gotiye. Van çar tişt henin rojiyê betal dikin, nimêjê dismêjê betal dikin. Kî xîbetkirin, bohtankirin, Fitne fesad kirin ve şehwetan namahremê mêze bikirin. Vana rojê betal dikin ve dismê betal dikin. Ê malûm e ku betalkirin mana betalkirinê yanê xêrê rojê dibin, rojî bê sewab dihêlin. Xêra desmêjê dibin, dismêjê bê sewab dihêlin. Belê Peyamber aleyhisselat weselam Ew ha emir kiriye. Ê ew ê ku van îftiran bikin, xeybetê bikin, mêzekirina namahrem muhafaze bike, ji wan re derê cehnemê nayê kirdikirin, derê cennetê nayê vekirin. Bu rehma Xwedê baş e. Ma gora emrê şer'ê ye. Mutabaata şer'a Resûl di her tiştê de lazim e. Çünkü Cenab-ı Allah Kul intum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Resulê min ê muşerref ji kulê min re bibêje eger hûn ji Cenabê Allah hez dikin se îttîbaa me bikin, mutabaqê şer'a min bibin ve Allah ji we hez bike. Hezkirina Xwedê Cenabê rehmê we bike, lutfê li we bike. Erê. Îttîbaa şer'a Resul. Belê Temamê emelan de şertê wan henin, feqet va du şert di temamê emelan de şert in. Yek, xarîcen emel muwafiqê şer'a Resûl bî. Emelê ku muwafiqê şer'a Resûl nebî, xêr û bereketa wî tune, aqîbeta wî selametî. Wî berbatî ye, çi qet wî bire bibî, çi qet wî bire bibî. Kufir xaric e, kafir xaric ji misliman re dibêjin. Cenabê Allah kafiran dinyayê muyeser dike. Ji bo çi? Ji bo ki şîddetê ezab wan axirete de ezab bike. Ema mêmin riayeta şer'ê nekin, di emelê wan de bereket tune, emel bereket tune. Aqîbeta wî nabê xêr. Yanî muwafiqê şer'ê nebin neno. Di her xusê de muwafeqeta şer'a Resûl şert e. Çim Cenabê Allah razitiya xwe bi çi ve girêdaye? Di îttîbaa şer'a Muhammed ve girêdaye. Belê ê dinê jî çi emel dibî re bibî xalîsane ji bo zatê xwe, ji bo rizaa Xwedê bî. Emelek ji bo riza Xwedê nebî û emel cem Xwedê qebûl nabe. Cenabê Allah Femen yercu liqa'a Rabbi kim ki Cenabê kî ku ji huzur şûna Cenabê Allah ditirse ve yaxud umûda şûnê dike ji huzura Xwedê Teala felyemel emelen salihan. Salih emel yani halisane Allah rızası için. Ve la yüşrik bi ibadeti Rabbi ahada hiç kimseyi ibadeta Xwedê hiç tu kesekî ibadeta Xwedê de ortaxê nekin. Şerîk nekin, ortax nekin. Bi wê şertê re emel ji me re meqbûl dibî. Eger van her du şertan yek jî xalî bimîne ew emel ji me re nayê qebûlkirin. Çiqa pir dibî bira pir bibî, çiqa pir bibî. Ne ku Pêxember aleyhissalatu vesselam Gelek rojî girtox her rojê digirin, ji roja wê ji wan re sade tîbûn, Birçîbûn dimîne. Birçîbûn kerê we dimîne. Fîkr pir ser rabin nimêj dikin, ji wî nimêja wan sonra bêxewî ji wan re dimîne. Yani sewabek tê de namîne. Eger xalis nebî, min ji me re nayê qebûlkirin. Belê gelek defter henin ku melek wexta ku min defterê meriyan roja pêşemê dibin huzûra Xwedê Teala pir melek hat tevî dibin. Ve dibên va emel emelekî pir e, pir xweşik e, pir rind e. Wexto dibin huzûrek Xwedê Teala dibê melaîkeyê min hûn zahirê emelê qulê min dizanin, hûn heqîqeta wî nizanin. Heqîqeta wî ez dizanim. Va emel ji bo min nine ez qebûl nakim wî şûnda bavêjin. Ema gelek henin. Melek emelê dibin qîmetsiz dihesibînin. Va emel pir hindik e dibêjin. Feqet Cenabê Allah dibêje hûn nizanin. Hûn zahirê ebdê dizanin, ez batin dizanim va emel ji bo min e cenawala pir qebûl dikim. Bila hindik bijî. Yani emel heqîqeten zahiren muwafiqê şer'a Resûl bê, heqîqeten ji bo xalîsane riza Xwedê bê. Û emel mehmûqetul aqîbet dibî. Mehmûdul aqîbet dibî. Aqîbeta wî dibî xêr. Eger wer nebê aqibeta wî xêr nabe. İnşallah. Seda em seda neteebînin em piçikî neqabkê bidinê de piçikî em faslekê fasîlekê bidinê em seda ber piçikî istirahet bistênê û du ferdî ser inşallah em vegerin. Belê temaşevanê hêja ka em kerem kin em li birayê xwe fesîh bistênin ka çi ji me re daye hevdu Seyda jî were piçikî istirahetê bistênê sohbeta Seyda şêrîn e sohbeta Seyda neveqetin. Seyda bi me re ye inşallah. Sihet û afiyeta Seyda re jî înşallah em tev de dua bikin. Xwedê ji Seyda razî be ku hat, em neşikandin heta vê dê hat. Ji bo xatirê we, ji bo xatirê temaşevanên TRT şeşê Xwedê ji Seyda razî be. Em hêviya dua ji Seyda dikin înşallah. Temaşevanê hêja de kerem kin ka birayê me Fesîh çi ji me re dibêje û dîsa em vegerine ser sohbeta xwe. Belê, kerem kin.